Kurdistanê gerîlayên ku şehîd diketin ne dihat zanîn ku cesedê wan li Kûderê û Çawa hatine definkirin. Bi salan malbat li cesedê wan geriyan, an jî çavên wan li derî bû ku agahiyek derheq aqûbeta wan de bigirin. Ne bi tenê gerîla, gelek kesên sivîl û welatparêz jî dema ku hatin revandin an jî winda kirin, hayê ti kesî ji cesedê wan tune bû. Malbatê wan jî li cesedê wan digeriyan. Ev politika yeke destiladaran bû, ji cesedên wan ditirsiyan. Çima ditirsiyan? Mezel dîrok bû. Mezel cihê şînê û hêrsê bû. Mezel bîr û pêşeroj bû. Destiladaran ji bo vê yekê tucaran gorên kesên qetl kirin nîşan nedidan. Di salên notî de cesedê kesên ku dihatin qetl kirin di gorên tomarî de û an jî di goristanên bêkesan de vedişartin. Hincaran jî gerîla cesedê hevalên xwe yên ku şehîd bûne vedişartin. Dema ku vedişartin jî cihê wî bi awayekî nîşan dikirin. Di sala 2013 de gerîla û gel dest bi çêkirina goristanên şehîdan kirin. Li gelek deveran goristanên gerîla hatin çêkirin. Yekem goristan jî li Lîcê hat çêkirin. Gerîlayên ku dijiyan behsa hevalê xwe yê şehîd kirin. Li rojnivîsên xwe û li hafiza bîra xwe nihêrîn. Cihên ku hevalên wan lê şehîd bûbûn yek bi yek nîşandan. Ji van deran hestiyên wan anîn li goristanan defin kirin. Carnan nedihat zanîn ku kîjan hestiyê kê ye. Armancek çêkirina van goristanan malbatên ku bi salan bû hesreta mezelek zarokê xwe dikirin werin li vê goristanê wê hesreta xwe bicîbînin. Dema ku çêkirina goristanan qediya, malbatan dest bi serdanan kirin. Ji gelek deverên dûr çûn bê ku bizanibin kîjan mezelê zarokê wan e, hemû goristan ziyaret dikirin. Bi taybet rojên taybet û cejnan de malbatan berê xwe didan van goristanan. Li goristanê êş û kedera xwe bi hev re parve dikirin. Behsa çîrokên şehadeta zarokê xwe dikirin. Çîrokên van gerîlayan dibû ku hafizeyeke aîdê gerîla jinû de peyda bibe. Bi van çîrokan û bîranînan gerîlatî hê bêhtir watedar dibû. Ji her tiştî girîngtir êdî tiştek berbiçav ku destê xwe bidin hebû. Kêlikên mezelan êşa wan hinek kêm dibû û ji van kêlikan hêz dikirtin. Destiladaran dizanîbû ku goristan dîroka têkoşînê ye. Dizanîbûn van mezelan rehê berxwedanên mezin de afirînin. Çawa destûr nedabûn mezelê Şêx Seîd û hevalê wî, çawa destûr nedabûn mezelê Seîd Rıza û hevalê wî îro jî nedixwestin ev goristan wisa li ber çavê wan bimînin. Dewleta Tirk dixwest ew pira di navbêra dîrokê û îro de hatî avakirin qut bikin. Dixwest pêşî li şîna wan bigire. Dixwest hîsê wan ê li van navenda bilind dibûn qut bike û wisa jî kir. Dema ku di sala 2015 de dest bi şer kirin, yekem car êrişî goristanan kirin. Ji gimgimê bi bombebarana goristana şehîd İsmail û şehîd Ronahî dest pê kirin. Piştre li Şirnaqê, goristana Cudî, li Bitlîsê goristana Gerzan, li Amedê li navçeya Lîcê, goristana şehîd Ahmet û şehîd Hêvîdar, Jaliye Balafreyên Dewleta Tirk ve hatin ruxandin. Dûre jî li Dêrsimê, goristana Suna Çiçek û şehîd Doktor Baran, û mala cem bombe kirin. Gel dixwest van goristanan ji êrişan biparêzin, lê hemû hewldanên wan yên wek mertalê zindî jî ji ber hovitî û çavsoriya dewleta Tirk bê encaman. Dema dewletê ev goristan, ev ax, ev beton bombe dikir, nizanîbû ku wê ji bin wê ew lihingên bênav jinû de zindî bibin. Wan nizanîbû kîn û nifreta Kurdan li hember wan qat bi qat zêde dibe. Wan nizanîbû ku wê rojek tola vê hovîtiyê ji aliyê hevalên wan ve wê were girtin.